وەکە gelê Kurd em bangawaziyê dikin. Em dibêjin li Tirkiye li ser rêberê gelê Kurd Birêz Öcalan tecdîd heye. Birêz Öcalan sekna wê sekna çareseriya pirsgirêka gelê Kurd e. Basın açıklaması sürecinde Sekna Birêz Öcalan sekna aşitiye ye. Sekna Birêz Öcalan sekna aşitiya Rojhilata navîn e. Ji ber vê yekê desthilatariya AKP MHP o devleta Tirkiye tecdîdekî giran ser Birêz Öcalan dimeşîne. Em wek gelê Kurd em bê tecdîdê qebûl nakin. Tecrîd îro ne tenê li giravayê İmralî dest pê kiriye. Tecrîd îro li hemî sokakên hemî qadên Kurdistanê li Tirkiye bûye weke tarzekî rêveberiyê.